مرحبا بینێرن هێژا ئیرۆژیت بەرنامەیە وەرزەبایەدە ئەم لەگەل میێوانێکی هێژا میێوانێکی نو سەروەت دەنیزن وەکی کوونجی دزانن سەروەت دەنیز ڕێڤەبەرێ ئەنستیتوتیا کوردیا ئامەدێ و دامان دەمێدە ئەدیتۆرێکی کەونت بخێرات مامۆستا سابێن نافخێرێدام هەنێکی تایتل درێژ بوو لێ دیساژی ئەمێل سەر هەردوو خاڵاژی بسەکن هەم مەسەلا ئەدیتۆریە دە ئەدەبیات و زمانی کوردیتە هەمچی بوێ vegirêdayî ew xebatên gotûbûyî awayî li enstîtûyê dikin. Niha çerxek heye ya jî em bêjin aşek heye aşek digere ku meriv pergala weşangeriyê an jî karûbarê ziman ya jî karûbarê wêjeyî pênaseb bike meriv dikare wisa bêje çerxek heye ya jî aşek heye di dawiya gera wê çerxê ya jî wî aşî de ji bo ku berhemek derkeve holê û ew berhem kêr hatîbe dibe ew çerx hemû diranê wê baş bikar bên û baş bixebtin ya jî ku aş be ve hemû beşên aş karê xwe baş bicî bînin ku ew dawiyê de berhemeke baş derkeve holê û kêr hatîbe. Divê çerxa giştî de edîtorê jî em dikarin bêjin ji wan dirana yek e. Yê ku diranekî çerxê kêm ve bêguman ew çerx baş nagere û pergalê de pirskirêk dertên. Yani em karê edîtoriyê em dikarin bi vî awayî pênase bikin û di wêjeya Kurdî de di karûbarê weşangeriya Kurdî de rewşa edîtoriyê çi ye karê edîtoriyê çawa tê kirin ku meriv bi wî awayî lê binêre ya rast tamam heta astekî karekî em bên profesyonelî tê kirin ê ku bî awayî nêz dibin û wisa bi rêk û pêk karê xwe dikin hene lê di heman demê de ê ku zêde guh nadin wê xebata edîtoriye ew jî hene û ji ber vê yekê jî di weşangeriya Kurdî de hinek pirsgirêk dertên ya jî hinek nîqaşên ku bi dawî nabin dertên holê û em jî nîqaş dikin wanê hanê jî ew e yani em ê li karê edîtoriyê çawa binêrin divê em çawa nêz bibin ya jî pîvanên me edîtoriya dibên çi bin ya jî wêneyekî çawa ji bo edîtoriyê divê em çê bikin wana tev pirsên me ne pirskirêkên me ne dibên bêçareser kirin ji ber ku pergala me hêna baş rûneniştiye yani ew çerxa me hêna baş nagere. Baş mamoste wekî ku te got ew çerxeke û edîtorî jî yani beşek jî ye. Tekiliyat navbera mejin weşanger, nivîskar, xwendekar, edîtor û redaktor de. Ev yani tekiliyek bi çi rengî ya jî danûstandinê bi çi awayî? Di rewşê asayî Ji bo Kurdî dibêjim. Di rewşê awayî de cuda ye mixabin ji bo Kurdî jî cuda ye weke min got ji ber ku bi awayekî profesyonel kar nayê kirin ya jî profesyonel nebe jî li gor pîvanên kar ji ber ku kar nayê meşandin gelek pirskirêk tên jîn. Carekî ew gelek kesên ku dinivîsin bi xwe jî em bibêjin edîtoriyê wek karekî pêwîst ê mecbûrî nabînin. Ya jî weşanxane bi xwe bi wî awayî nêz nabin. Gava ku ew bi wî awayî nêz nabin ew edîtoriyeke salam ji bo berhemekî nayê kirin û ew berhem bi wî awayî dertê piyasê diçe nav xwîneran prestîja ziman dişkê. Prestîja weşangeriya Kurdî dişkê, prestîja nivîskarê Kurdî dişkê. Ew prestîj jî gava ku dişkê înca bi xwe re dibe sedemê hin tiştê din. Ji xwe aşekî asîmîlasyonê heye, bişaftinê heye. Dike ku ew baş, ew aşê bişaftinê, ew çerxa bişaftinê zêdetir û zûtir bigere. Lê mixabin di vê asta giringî de zêde nêzîkahî ew tune gelek kes em gelek caran ew dibin yani edîtorî ya jî redaktorî wek karekî ku bibe jî dibe nebe jî nabe nêzîkahiyeke bi wî awayî û weşanxane bi xwe jî di nav çerxa weşangeriya Kurdî de ê ku herî zêde gazina dikin an jî
zede denge wan dertebe weşan gerên Kurdin gelek caran televizyonê da ya jî di rojnameye da di internetê da gazin tê kirin. Wek çi yani? Gazin çima xwîner li berhemên Kurdî xwedî dernakeve, çima zam zêde nayê xwendin, çima xwende vanê Kurd kêm dibe. Şimdi niha ku tu li gor pîvanê berhemekî pêşkêşî xwîner nekî, ew ê xwîner kêm bibe, ew ê xwîner dev ji te berde. Yani tu nikarî vê jî min çi awayî berhem amade kir jî bira gel bixwîne ya jî xwîner bixwîne û herkes mecbûrî minek têkiliyeka wisa tune. Têkiliyeka wisa di tu karî da tune heta ku di weşangeriyê û karê edîtoriyê de hebe. Ji ber wê ji bo ku tu berhemekî sererast bikî, tu mecbûrî wî karî bikî. Yani em bên gava ku tu nan çê dikî, tu genim ji zeviyê diçînî, bêyî ku tu bibî ser bêderê gêre bikî, tu dikarî wî rasta rast bibî aş bihêrî. Nabe ne mümkün e. Gerek ve her ser bêderê bê kutan kaw teneş hev cî hêbe hêne here aş. Ev tiştê ku em bi weşangeriyê da anatikin weşangerê Kurdî gelek cara bêyî ku ew genimê çinandî ji ser erd bê ku here ser bêderê dibe aş. Ew ê çaxê bibe nevî ew ê ji xwe aruka ew ê tevli hebe ê ku wî bixwe ew ê ji xwe gazina bike ew ê ji xwe ji xwarina wî dev berde. Meseleyeka me bi awayî heye. Yani ku ew ê weşangeriyek bê kirin, divê bi hemû hêmanên xwe bê kirin. Yani ji nivîskariyê bigire heta edîtoriya wî, redaktoriya wî, karê çapxaneyê û heta karê belavkariyê ew zincîr bi her awayî divê bê pêkanîn. Yani ku ji wê zincîrê kêmasiyek bimîne ji xwe wê nege armanca xwe, divir da jî baweriya min weka ku min destpêkê da ji got ê herî zêde gazina dikin weşangerê Kurdin û ê ku dibin sedemê vê yekê jî di weşangerê Kurdin divê mere vê rexneyê bi awayekî zelal bike. Yani em bên razemeniya pêwîst tu nekî li wê ew ê tu encamê nagirî. Ji bo ku tu ji derekî encamekî bi dest bixî divê tu razemeniyekî pêk bînî. Divê tu kedekî bidî wê derê. Hewce bike divê tu perwerdeyekî li wê derê pêk bînî di wê qadê de. Ku tu vana nekî û tenê bi gazina bikî, nivîskar berhem çawa anî teslîmî te bikir, tu jî edîtoriyeke baş, redaktoriyeke baş nekî û bivî bidî destê xwîner, bêguman wê van encama derkevin. Yani tamam. De her halê da berpirskariya her hêmanekî cuda cuda ye. Lê baweriya min herî zêde divê weşanger bawekî rast nêzî vê meseleyê bibin. Baş mamoste yani ev taliye de karek aliyê wê bazirganî jî heye, aliyê wê hunerî û bejin edebî wê de tir. Madem ku ew qas girîng ku rastî jî girîng edîtorî, yani çi rêlber digir ku em bêjin ya jî çi dibe sebeb ku weşanger bi vî awayî nêz bibe? Aboriyê an tiştekî net ew aboriyê heye. Yani sedema aboriyê heye. Yani ew belkî jî hêz tune ye. Ew ku wê em bên tiştê pêwîst bide redaktor bide edîtor, ku edîtor jî bikar be debara xwe pê bike, ji redaktor jî bikar be debara xwe pê bike. Dawiya dawî da ew jî bi awayekî dijî. Ku wî karî bike divê bi wî debara xwe jî bike. Ê ku tu wê derfetê nediyekî, tu nikarî encamekî rast bikî. Tamam. Pirsgirêka ew ê heye. Pirsgirêka aboriyê heye. Lê baweriya min ew nîvê meseleyê ye. Nîvê din weka ku min got zêde girîng nedîtin e. Yani zêde yani bibe jî dibe nebe jî nabe. Wisa nîne guê çaxet yê li derekî ki şu hinek weşanxane wisa jî dibin piştî demekî dimirin. Mecbûr dimînin dev jê wî karî berdin. û divê rewşê de jî zêdetir rexne li ê hember tê kirin. Yani kes xwe rexne nake. Kêmasiya min çi ye ku ka ev kar çima neçû serî. Înca nêrînek ew ê nêrîneke hevgirtî agiştî ku hebe, yani ku bê dîtin û bê zanîn ev kar bi hemû hêmanên xwe tê kirin. Yani ji nivîskariyê bigire heta ku here bigîje belevkariyê, heta bigîje destê xwendevan, ew pêvajo divê bawekî rast bimeşe û divê kesên weşanger jî bawer bikin ku ev kar bi vî awayî tê kirin.
ez ser hinek tişta ra gav bidim û hinek tişta paşguh bikim wisa nabe. بله yani براستی gelek waran da pirsgirêk ne mesela editörî tenê belkî pirsgirêkên we şengera bi xwe jî hene yani ez bi xwe bû mişahat hene lê dîsa jî mesela profesyoneliyê de divê bi taybetî li ser mesela editöriyê bisekinin ji ber ku carna em edîtora peyda nakin ku em piştîkê xwe bi wan bidin edîtekirinê ji nivîsê xwe bidin edîtekirin ev bi xwe pirsgirêk yani tu li dinyayê de narim bêjin kesên ji bo wêjekaran dibêjim kesên pir bi awayekî cidî dinivîsin nebî yek edîtor gelek edîtoran li dixebite yê yani wek nivîskarekî ez bêjim yani edîtorekî ku bi awayekî profesyonel bi mir xebitî tune egu edîtekirinin gelekin heva ew jî kînin yani hevalê min nivîskarim piraniya wan ez ê wan dixwînim ew ê min dixwînin An jî tiştekî din heye edîtoriya gelek tiştan dike. Yani edîtoriya ji weşanxanê re edîtorî tê kirin ê dîrokê jî dike ê wêjeyî jî dike ê lêkolînê jî dike ya rast edîtorek nikare wan kara tev bike. Lê di rewşa di a Kurdî de hemû karan dike. Yani kesek nemiş mümkün e ku sporê her tiştî be. Lê rewşeka wisa derketiye ku edîtoriya hemû berhema tê kirin. mixabin yani dûr de ew pirsgirêk hêz hêvî dikim demek Kurd de were çareserkirin. Mamoste li gorî te yani wek edîtorekî dibêjim çi tiştê metneke huneriya jî edebî wê ji belgeyeke ji rêzê cudatir dike. Yani naveroka wê tiştê ku ve dibêje an tiştekî din e? Di wê derê de hinek pirs û pirsgirêkên mirov an jî mirovahiyê ên giştî û ê ji berê ve hene. Yani ew nêzîkbûna wan pirsan wan pirsgirêkan cudahiyê derdixe holê. Yani hinek pirsgirêkên rojane ku tên û diçin hene, hinek pirsgirêkên bi temenê mirova girêdayî hene, lê hinek pirsgirêk jî hene ku tevahiya dîroka mirovahiyê eleqedar dikin û ew pirs hertim hatine pirsîn hene. Yani ji van pirsan re çi qas dibe bersiv ya jî van pirsgirêkan çawa vedibêje, bi rengekî çawa vedibêje, bi uslûbeke çawa vedibêje ev vanê hanê cudahiyê derdixin holê. Yani wek mînak kî me ez? Pirsgirêka hemû civaka ya hemû civak pê pirsê ji xwe dipirsin. An jî take kes ya jî kesên ramanwer, kesên nivîskar van pirsan hertim pirsin pirsên bingehînin. Tirsa mirov, tirsên mirov meselên bingehînin. Daxwaza azadiyê pirsgirêkeke bingehîne. Tirsa ji mirinê pirsgirêkên bingehînin. Evana tiştê bingehînin lê awayê vegotina vana jî gelek kes her kes ya jî behsa van tişta dike awayê tiştê ku cudahiyê derdixe holê awayê vegotinê ye. Ya jî di demê de têkiliya bi demê re ka pirsgirêkên wê civakê ê wê demê çiqa bi wan meselên bingehîn re eleqedarin ya jî ew meselê bingehîn di wê kêliyê de di wê serdemê de çawa dertên holê wan çiqas vedibêje ew cudahî hinekî di wê derê de dertê holê. Belê. Wek edîtorek işte dipirsim li gorî te nivîskar dengê metnekê dafirin çünkü her metnik xwedî dengeke jî yan metin di rêwîtiya xwe yî çapkirin û xwendin û paşê de dengê xwe ji xwe ew bi xwe diguherînin. Niha her metnek berhema hişekî ye. Ew hişî dîsa berhema civakekê ye, berhema pêvajoyekê ye. Yani ne pêkan e ku berhemek ji hişê nivîskarê xwe, afrînerê xwe cuda be. Ev tiştekî teqez e. Lê pêvajo piştî pêvajoya nivîsandinê rêwîtiya metnê li derekî naqede. Ew hinekî didome. Di wê rêwîtiyê de înca ê ku dixwîne. Ê ku wê nivîskar peyamekî dide, înca ê ku wê peyamê werdigre
ew kes peyamê îca li gora hişê xwe yani dîsa bi awayekî subjektif werdigire û o şîrove dike. Lewre ew jî ew jî berhemê civakeke dine ya jî berhemê pêvajoyeke dine tu hiş ne mümkün e ku du hiş sadî sad weke hev bin. Ji ber wê ne mümkün e ku hişê ku ew metin afrandiye û hişê ku metnê dixwîne jî weke hev bin. Ji ber wê gava ku ew metin êdin hat xwendin di hişê xwîner de êdin pêvajoyeke nû di derheqê wê metnê de dest pê dike. A li wê derê êdin ew çawa fêm bike, xwîner çawa fêm bike ew pêvajoyeke nû ye êdin ew têkilî bi nivîskar re qut dibe em dikarin wisa bibêjin. Tamam belki heta astekî dîsa armanc li gor armanca nivîskar belkî tê fêmkirin ya jî ew awayê ku nivîskar ew peyama xwe em bibêjin xemilandiye, çêkiriye û şandiye belkî heta astekî ew tê lê ji ber ku ê hember jî miroveke û heyîneke subjektif e bivê nevê ew ê li gor xwe fêm bike. Sadî sad li gor armanca yê afrandiya jî nivîskar fêm nake. Ji ber wê jî metin di pêvajoyên cuda de bi awayê cuda tê fêmkirin êdin rewşeke di dawiyê de dikare bibêje êdin sadî sad ne ê nivîskarê xwe ye di pêvajoyê de hinekî navber dikeve nava metnê û nivîskar. Belê tecrübe te bi salan heye ez bixwe vêza ez jî yani şahidê vê yekê me. Li gorî tecrübeya te kîjan metin zêdetir xwe dihêzin? Ên ku bersivan didin an ên pirsan di hişê însana de zindî dihêlin. Yani bi vî awayî dibêjim ew met muheqeq her du cure jî hatine berdestê te piştre wexta ku li civakê belav dibe tu encama wan belkî çêtir dişopînin. Nihal vir ew gotineka dengbêjê me heye. Dibêjin gelo navê aqilê mirov e. Ji ber wê pêdiviya mirov her tim bi geloyekî heye. Yani ji bo pêşketinê, ji bonî ku meriv lê birame, ji bo ku meriv biafrîne li du tiştê nû bikeve divê geloyeke meriv her tim zindî be. Yani gava ku ew gelo dixewda be ya jî geloyeka mirov tune be ne pêgane ku mirov tiştekî nû biafrîne ya jî tiştekî ku bala civakê bala kesê din bikişîne û bandorê li wan bike an jî ji bo demê pêş de bimîne bibe metneke klasîk ya jî metneke ku her tim tê xwendin. Yani ew gelo divê hebe. Ku ew gelo bi mirov re tune be metnê ku tê afrandin çiqa bi hostatî hatibe afrandin û çiqas bi hostatî hatibe raghandin jî ew ê negîje armanca xwe. Ew ê di raghandinê de ew mînakek tê gotin. Em bên kesê ku peyamê dişîne dibe ku peyama xwe baş çê bike bike zarfê nameya xwe bişîne. Lê ê hember ku nikar ve wê zarfê veke dawiya dawî ew peyam nage ciyê xwe. Ya jî em bên zarf vekir ku xwendin û nivîsandin tune ve nikare wê peyamê bixwîne dîsa ê ku ew peyam şandiye nagîje armanca xwe. Yani divê bikar ve zarfê jî veke divê xwendin û nivîsandin heve bikar ve bixwîne jî û divê bikar ve tê jî bigîje. Yana peyam yani ew raghandin tiştek ku em jî radibên raghandin jî radibên danûstandin pêk nayê. Di dawiyê de tamam li vir afrandineke hostayî heye, hunerek heye lê ê ku jêra tê şandin jî divê ew hunera wî ya wergirtina wê peyamê hebe. Belê. Dualî bawayê. Belê. Yani hin pirsin rastî ew ku jî tiştê ku miraq dikim jî navê dipirsim. Yani di nav gelek salan de te gelek rûpel bi hezaran rûpel te xwendine. Elgorî te çi dibe ku metnek ji rûpela xwe jî ji beşa xwe pêşîn ve xwe eşkere bike. Yani wek metneke mayînde ya jî wek metneke ji bo demekê hati binivîsan. Ya bi rastî di dema xewatê de gelek cara ji xwe ev tiştê serê meriv yani gava meriv dest bi berhemekî dike meriv divê merivê bixwîne û li serê bixebite hema bê di çend rûpelê pêşîn de kêm zêde meriv dizane êdin berê wê berhemê li ku ye.
yani ji ber ku cana meriv dizane we ew ê zêde baş nebe cana ew dixebatê de meriv astengiyê ji dikine meriv bi pêş nakeve. Lê di hinek tiştan de jî yani belkî mirov bi ew ê tam nahese yani tam ew sêra wê çi ye ew efsûna wê çi ye hineka de meriv tam belkî nizan ve îzah bike jî lê di destpêkê de mirov heltîne bê ku bi hêle meriv bixebite meriv dê şika heta dawî viya çibû meriv pê de diçe. Yani ê wisa jî hene û ê ku di nîvî de meriv çok şikestî dibe meriv nikar bixwîne û seraraz bike ya dî pê de biçe jî her du rewşî dertên pêşiya mirov. Lê ew e tişta sereke yani em bên bi deha pirtûk meriv dixwîne yani cudahiyek ku heve tavilê bala meriv dikişîne. Ew tiştê jî êdin cudatir gavak derket hemberî te tu dizanî ku di wê nivîskarî de ya jî di wê metnê de tiştekî cuda heye wê çaxê te baldartir ya dixwînî an jî li serê dixebitî. Serot wek edîtorekî kîjan xeletî ya jî kêmanî ya metnekê serereskirina wê herî zehmetî ya ji midaxaleya li wê herî zehmet yani xeletiya a ziman piya min ne pir ew yani ya zimanê ya sazûmaniya berhemê yan ya awayê fikrî. Di vir da dîsa rewşa Kurdî rewşeka normal nîne belkî ji bo rewşê normal zimanê din rewş cuda be lê di Kurdî de tiştekî ku di zimanê din de ew bawer dikim ew ê tune ve heye pirsgirêka herî sereke gava ku meriv fêm dike ku nivîskar baş bi Kurdî nizane an jî tam serdest nîne û dîsa jî xulwî karê qelav teye û ew kar kiriye. Pirsgirêka mezin ew e meriv di gelek berhema de ew ê dibîne. Yani ser wextê ziman nîne. Lê em bên xwestiye tişna bike, xwestiye tişna biafre, xwestiye tişna bi civakê re par ve bike û ew astengiya ku ji ber ne ser wextê ziman e ew dertê meriv nikare wî çareser bike. Di cîka din de jî ew astengiyek ewsa dertê pêşberî meriv belkî ev jî dîsa bi vir vegirê de bi taybetî di wergeran de. Di wergeran de carna hinek girên wisa dertên pêşiya meriv meriv nizane ka werger xwestiye çi bibêje ya jî merivê wê çawa çareser bike yani tirabî ji nû ve wergerînê nabe. Dawiyê de wergerekî wî karî heye yekî ew kar kiriye sînorê te hene te nikarî xwe bikî şûna wê ê divê tu sererast jî bikî lê ew jî dîsa ji ber serwext-nebûna ziman dîsa ew mesele ew girê dertên holê di Kurdî de neserwext-bûna ziman pirsgirêka sereke yani awayê vegotinê awayê ramanê hişmendiyê ya jî nêzîkayî zêdetir mesela ziman e serwext-nebûna ziman kûrnebûna zimanî. Belê wê demê yani edîtor şahid ya jî rêberê metnekê an ça bêjim hevpar ya jî beşek ji qedera metnê ye. Eger beşek ji qedera metnê bi bi wextê berpirsyarî hinekî din diguhere yani ji ku dest pê dikir ku derê diqede. Ev hinek meriv divê ew bike ev di diyarkirina polîtika de hinek ew sînor dibên bên diyarkirin yani polîtikayên weşanxaneyê ên weşangeriyê polîtikayên wênê edîtoryal û ê redaksiyonê divê ew bike. Wanê hanê zelal bin ku vana zelal bin bêguman edîtor ya jî redaktor jî bi sînorê xwe dizane û dizane ku çi jê tê xwestin ew ê sînorê heta kê derîne ew ê çiqas destwerdanê bike. Lê hinek tiştê giştî hene gava ku nivîskarek berhema xwe dide edîtorekî ya jî weşanxaneyekî ya jî redaktorekî yani bi gotin nê gotin jî dibêje tu vî karî ji min baştir dizanî divê tu vî karî bikî. Ya jî di hinek hêlan de divê tu vî karî ew bikî. Ew bawerî divê pê re hebe û li gora wê baweriyê wê berhemê bide wê weşanxaneyê ya jî bide wê ew ê. Wî nivîskarî. û ya din li ba Kurda Kurd vî tişta jî zêde qebûl nakin
ya tu kutu gava çuy berderi saziye ki weşanxane ki te berhema xo daye ki te ve mane kutu politikayın ve saziye ve weşanxane redaksiyonu jî edisyonu jî kabul diki. Kutiye politikayı ve pivanên ve editoryal kabul ne ki redaksiyonu divêt ne çi ber wî derî. Naham editorya kovarê jî kiriye, redaksiyona kovarê jî kiriye. Em bi van tiştera gelek roman yani dihatin ve filan dera nivîsa min çima guhartiye. Ez filan ser mesela redaksiyon ez filan Halil filan derê wisa bikartînim. Lê baş e ama polîtikaya wê weşanê a giştî heye. Ew her nivîsekê cuda cuda nikare pêşkêşî xwan devam bike. Divê bi rengekê here pêş berê xwendekar. Li gora her nivîskarî cuda cuda nabe. Ya din jî tu dizanî ku ev kar li gor pîvana têkirin û gor polîtikayên diyarkirî tên kirin. Tu li wê gorê divê nêz bibî li Bakur'da ez ne barim cîkî dine lê ev ecêb jî li Bakur'da heye. Rastî jî min jî edîtorî kirî. Heman kovarê de jî melpê hev edîtorî jî kiriye. Pirsgirêkek mezin e ez nizanim ew ji ber polîtikayên me zêde qelsin an hê ji nivîskariya me û pijandina ya jî têgihiştina wî tiştî re belkî mabe. Anha ez nizanim. Anha ji ber ku ez kar edîtorî nakim ez rûbirû namînim. Lê daha tu dibêje ez veya wiha dikim vê wisa bikartînim wiha nivîskarek dişîne wexta ku ji te şand divê qebûl kiribe. Belê. Ama tu dinere taliye de bawekî bi xeyt weçima û guherî va gelek hat serî min jî rast. Yani ku ew kiribe ku edîtor xwe kiribe şûna nivîskar û guhertinên bingehîn pêk anîbe ew mafê îtirazê heye. Lê ku di nav sînorê xwe da mabe ew îtiraz ne rast in ne cîdan e. Belê. Mamoste gorî te çima mesela hin berhem piştî dehan salan. Hêdî wek klasîk tim hêdî her diçe wek bi awayekî bi îstikrar ber bi dûtkeya xwe vediçe û bi dehan salan belkî bi sedan salan li piyaseyê hin berhem jî bi şatafat dikeve nava piyaseye ya jî camiaya edebiyatê lê demeke gelekî Kurd de tên ji bîr kirin. Yani eviya parîberê me behsa ew ê kir. Yani ew pirsgirêkên mirov ên bingehîn ya jî pirsgirêkên civakê ên bingehîn çi qas têkildarî wan dibe an jî çi qas pirsê li wan zêde dike ya jî çi qas hewl dide ku bersivekê ji wan pirsaran bibîne ya jî wê meseleyê çawa îzah dike. Ev têkildarî van tiştan e. Yani ku zêdetir bi meseleyê rojane ê demkî ve eleqedar be û zêdetir wan derxe pêş bêguman ji xwe wê ek bibe. Ew ê zûtir hûn da bibe biçe. Lê weka ew pirsgirêkên civakên ên bingehîn yani çi qasa wan bigire navendê û çi qas ji kesên din cudatir bi şêwazeke cuda bi awayekî cuda vebêje ew zêdetir mayînde dibe. Yani mesela o ev jî hene yani ew kê pêşiye dest kîjan karî mesela şivanê kurmanca erebê şemo em bên wextekî hine kesa nîqaş dikir digo ka roman e ne roman e lê ew mesela wê romanbûn û ne romanbûn nîne mesela wê ew mîsyona ku lê îstiye ew rêya ku vekiriye yani wê rêyek vekiriye û tevahiya em ê piştî wê li ser wê rêyê meşiyane divê tu bûyî awayî li wê meseleyê binêrî û bi rastî jî hêna di destê her kesî de ya jî her kesê ku dest xwandinê dike şivanê kurmanca em ên rojevê de yani nizam ji aliyê şêwaza romanê ve ew hene nizam kê derkê me kê zêde ew zêde nayê dîtin kî divê neyê dîtin ji wekin got mîsyoneka wê heye tiştekî ku kesî beriya wê ya jî berhemeke din beriya wê pêk neaniye pêkaniye ji ber wê ew ê hertim di rojevê de be ew ê hertim bê xwendin ya jî ew hertim lê bê pirsîn ê wisa kî hene pêşmergeya Rahîmê Qazî dîsa wisa jana gel a İbrahim yani vana tişnê cuda ne
Piştî wan ji romanên ew hatine nivîsandin gelek ku bandor kirine yani hinek salekî du sala hinek tiştene rojevê dadmînin lê hinekî bawekî bir istikrar her tim tên em bên pêşberî xwendebanan ya jî ew dibin tên çavkirin tên weşanê باشه او tiştek ku dimîne ê mayînde em bêjin dengê nivîskar an şopa ku li rihê xwendevan maye. Ez bawerim tamam şopa ku li rihê xwendevan jî dimîne ew pirsa ku ew xwendevan bi xwe bi dû dikeve ew pirsa ku dixwaze bersiva wê bimîne lê weka ku me got ka nivîskar wê çawa dibêje niha ew jana gel parîberê me behs kir a İbrahim Ehmed ew di derekî de ew derbas dibe şoreş jana gel e ev hevok ji bo Kurdan ev 200 sale hevokeke bingehîn e û hêna jî ew pirskirêka ku wê ew hevok dibêje hêna jî derbastar e hêna jî bandorê li jiyanê dike hêna bi dawî nebiye ji ber wê bibe nebe ew ê jana gel her tim di rojevê da be yani ew jan neqediye ye ew jan çavkaniya wê ew ku dibe sedema wê janê wê êşê ew çavkanî hêna diherike yani dibe ew birîn bê derman kirin ew birîn hê derman nebiye ji ber wê jî ew jan hêna tê kişandin gava ku ew jan bê kişandin ew ê jana gel bê xwendin. Asıl tiştek min fehm kir fikra te ew dengê ya jî ew qêrîna nivîskar a ku girî şop li rihê xwendevanan bimîne bi hev re mayînde dimîne. Em pir caran mesela nava sohbetên hevalan de ya jî di civatên edebî de em rastî ya jî em ew kê gotina metna baş dibihîzin. Li gor edîtorekî metna baş çi ye? Çawa ye? Ez bawerim ew jî li gor edîtora jî niha diguhere yani edîtoreke belkî ji zimanê wî em bên tehmekî digire awayê vegotinê xweş e tehmekî ji wî digire ya jî awayê honandinê zêdetir balê dikişîne belkî tehmekî ji wê digire çêjekî ji wê digire ew dike ez bawerim ev jî li gor ew a li gor edîtora ew ê bigore ê min mesela zêdetir ku ez bibînim ziman xweş e ez çêjê ziman bibînim yani ez zêdetir xwe nêzî wê berhemê hîs dikim û xweştir lê dixebitim ya jî zêdetir ez ew ê jî bêjim gelek cara kesê ku edisyon û redaksiyonê falan dikim piştî wê berhemê din naxwînin lê hin berhem hene meriv ew dike meriv lê vedgere meriv dê ka careka din jî meriv dixwîne çêjeke jevistî. Yana piranî meriv naxwîne wê jî bibêjin temaşevanî me bizamin. Gelo yani edîtor wexta ku destê xwe dixin nava metnekê karekî ew tenê serrastkirin yani müdexeleyan dike an bawayekî bêdeng dest bi nivîsandina metneke nû dike. Ew bi baweriya min dibe dest bi nivîsandina metneke nû neke. Yani ew alîkariyê piştgiriya ku dibe bide metnê û metin ji aliyê xwîneran ve xweştir û baştir bê têgihîştin bide. Yani wê rê xweş bike wê rê hêsan bike ji bo ku xwîner xweş pêva biçe lê divê zêde zorê nede sînor metnê rengekî nû nede metnê bi taybetî jî ku daxwaza nivîskar tune be divê zêdetir em bimên bi baldarî tev bigere bêguman yani her edîtor ji bo ku xweştir bike nêz dibe dixwaze ku baştir jî be xweştir jî be kê masî tê de nemînin lê dibe xwe wek nivîskar xwe nekeşûna nivîskar sînora bizan be. Têkiliya di navbera edîtor û nivîskar de yani her çi qas em dibêjin di edebiyata Kurdî de û profesyonelîte tuneyî lê dîsa jî bi qasî ku heye ew têkiliya di navbera edîtor û nivîskar de gorî te dibe di çi rewşê de be.
Yani ez bawariyam bi têkiliyeke domdar hebe. Her tim nav danûstandinê dabin. Yani ew karê ku edîtor dike, çima dike divê bi nivîskar bide fêmkirin. Beriya ku xwendevan, xwendekar bide fêmkirin ya jî ji bo wê rê xweş bike, divê bi nivîskar bide fêmkirin û nav danûstandinê ve yani têkiliyeke yekalî divê nebe. Mesela gaba ez dikim gelek çare riya telefonî ya jî ku nêz be ro bi ro hinek tişta nîqaş dike, hinek tişta dipirsin bi wî awayî ew kim baweriyam dibe ew têkiliyeke domdar hebe, danûstandineke domdar hebe, tenê xebateke yekalî nebe. Hinekî jî di metnên edebî dest qal dikim. Li gorî te ku nivîskar û edîtor rû bi rû jî hev nas bikin ya jî yani ne pir ew bi jî naskirineke ya jî şopandina ku hev dişopînin. Bi taybet edîtor ji nêz ve yeko nivîskar nas bike ew avantaj ki dezavantaj? Avantaj e. Ji ber ku tu bi hişê nivîskar dizanî, nêzîkahiya wî dizanî, nêrîna wî dizanî ya jî ew çerxên di hişê wî de çawa dizivirin tu dizanî, tu baştir dikarî bixebitî. Ew karê te hêsan dike. Lê kesekî ku meriv nas neke, êdim dibe ku meriv nikar be pêra têkiliyê deyne, mecbûr dimîne ji texmîna re. Ji texmînê de jî dibe ku meriv çewt bifikre ya jî çewtiyekî bike. Lê weka ku meriv ji nêz ve naz bike, meriv bi awayê wî yê fikrînê, nêzîkahiya wî ya bûyeran, nêzîkahiya wî ya metnê meriv bizanbe, kar hêsantir dibe û ew avantajeke bêguman. Yani tiştekî hinekî magazîne lê mesela hiç hatiye serête ku te dev ji metnekê berde gotis vê nakim ji ber têkilî ya ji ber reaksiyona nivîskar. Yani hinek metnên ji mesela ziman me qal kir yani ewa pirskirêka herî girîng a Kurdan de serwext nebûna ziman e ji ber ku pir zelal bû ziman baş pêk nehatiye û ne tişta sere rastkirin ji hinek tiştê wisa mesela min dev berdane. Yani tiştê sere ew qase ew serwextbûna nivîskar ew qa kêm e tamam bûyerekî dizane bûyerek we ji ve gotinê diyar e baş honan diye lê ziman ne serwext e. Ew bi wî zimanî nabe êkum wisa dev jê berdane hene. Evet tiştekî şexsî yani wek şexsî dibêjim take kesî wexta ku edîtorek neçar bimîne rê tinebe ya metnê biparêze ya nivîskar biparêze. Xwe didin kîjan alî? Yani divê aliyê metnê ve baweriya min. Yani ji ber ku ev yani îja ev jî dibe wek prensîbeke etîkî bî yani. Yani nivîskar her çi qas be ew bijî ya jî xwe nedihêla weşanxanê ka çû tenê li aliyekî nefikire. Ji ber ku asıl karê edîtoriyê serrastkirin ya jî sazkirina wê metnê ye ji bo xwendevan. Yani ew divê wêneyekî pêşkêş bike divê wêneyê de valahiyek hebe nabe yani divê wê wêneyê tamam bike. Edîtor her çi qas alîkar be her çi qas rê nîşander be jî ji ber ku erêm qala serwextiya nivîskar dike ama asıl edîtor bi kêmanî divê biqasî nivîskar serwext be. Heta ji yê serwexttir be ji bo çunkî wê metna wî bide serrastkirin. Wê metna wî qelsî û kêmasiyawan bimîne. Dîsa jî digel vê jî mesela li gorî te sînorê edîtorî ya jî edîtor li ku dest pê dike û li ku êdî azad e. Yani di hinek mijaran de berpirsyariya edîtor ji an nivîskar zêdetir e. Ya jî em bên gunehê metnê hebin ji nivîskar zêdetir dikeve hostiyê edîtor. Çima ê ku dixwîne dawiyê de dibe tamam dibe ku nivîskar kêmasiyek kiribe dibe ku baş tê meselê negihîştibe ya jî ev mesele baş ve negotbe lê edîtor li ku bû. Çima edîtor müdahale nekir. Ji ber wê jî yani edîtor tiştê ku jê bawer be dibe gor rastiyê
دوی باوری خو پاش و گاو نبیجه و چه تشتی که دوی به سر راست کن هفت به سر راست بکه تمام برپرسیاریه کل هم بری نویسکارجی هه لی برپرسیاریه گرانتر خوینره خواندوانانه و کم گو یعنی پرانی خواندوانه نوید بیجن دوین تمام یعنی کیماسیا نویسکار نورمال دبینه آسایی دبینه که او سانجی کش خو هر تشت به کیماسی نویسکار بینیم سر پیدوی ادیتورا نامینه وی چرا خو انرژی دبی تمام نویسکار اف کیماسی کر ادیتور لکبو ادیتور چما اف تشندی یا جی چما راست نکر لوی درت پرسن جدا درتن هوله کا جنازانی نخون نکر کا نخواست دل نویسکار بله کا نخواست دل وشانخانه بله یا پرسا بره یعنی عالی کیجان عالی متنی عالی نویسکار دوی دردا evet yani editör de vel gorzanina xo tev bigere li gor hestên xwe ka ew têkiliyê min û nivîskariya têkiliyê min û weşanxaneyê çawa bin na yani berpirsiyariya esasî li hemberî xwînere. Ji xerab jî di edebiyata Kurdî de û dilmayîn û nizanim şikestin jî pir zû çê tiştekî ecêb yanî edîtör ya jî rexnegerik te rexne dike di dinarî derketî ew jî ser medyayê yani parastina çi dikî mesela ew jî tiştekî balkêşe. Yani ew ji ew jî ji çewtiya têkiliya jî çê dibe û ya rast ew pêvajoya weşangeriyê pêvajoya afrandina metnekî yani di kîjan pêvajoyan re derbas dibe ew ya tam têgîşina wê kêm e. Yani metn weka tamam xwediyê wê nivîskar e afrînerê wê nivîskar e lê ji bo ku ew metin bibe metneke baş û bigîje berdestê xwendevana pêdivî bi pêvajoyên din hene bi kesên din hene bi mekanîzmayên din hene bi saziyên din hene yani nivîskar bi serê xwe he nabe ji bo hebûna wî ji bo hekirina wî xebatên din jî lazim ew nîqaş di vir de dest bikin yani tê nakîjin ku ev pêvajoyeke ev zincîreke ev xelekê vê zincîrê bi heva girê dayîne divê tev bi hev rabin ji hev qut nabin yani ji ber wê jî filan keso çawa destwerdan li ewam tamam yani misyona wî ew e ji ber ku işte hes dike nake ya jî te mezin ya jî biçûk dibîne nîne ev misyona wî kesî ew karê wî ye înca ku bêje nawala ez dilêm filan te nehêlim nîne ha ku kêmasiyeke edîtoryal hebe tamam bire dibe ew rexne jî bên kirin yani edîtor weka parîberê cenabê te got ku di hinek mijaran de ji nivîskar serwexttir nebe divê wan destwerdana pêk neyne ku serwexttir be û karê ku dike divê bikar ve îzah bike yani çi edîtor çi redaktör ew destwerdana ku metnê de dike ku nikar ve îzah bike ji ber kîjan sedemî ji ber kîjan pêdiviyê ku nikar ve îzah bike ew destwerdan kiriye ew edîtor ji xwe neheq dibe yani divê bikar ve îzah bike piştî ku edîtor karibû karê ku kiriye îzah bike wekî nê çi rexne tên bire pên yani ew rexne ne rastin. Mamostel yani gelo edîtor wexta ku metnekê edîte dike ya jî müdaxale dike di ser nivîskan re pê didin müdaxale kirin li gorî norm qayîde ya jî standardên serdema xwe bike çêtir e yan heta ji dema xwe jî bibore ya jî yani editör tamam nivîskar çiqa wisa difikire nafikire ya jî dinivîse bûye awayê fikriye ne fikriye em wê nizanin ya jî em nikarin niyeta wî bidin ber lê pirsînê lê editör mecbûr e ku îro jî sibê jî bifikire niha mesela metnê çi ye mesela metnê fikrekî ramanekî tînî dikî nav ewekî nav kaxezan ya jî nav rûpelan û ew metin êdin naguhere mesele divir daye yani 100 sal bişûn da jî bê xwendin heman metin tê xwendin niha di pêvajoyên devkî de raman fikir her tim diguherin derfeta guherînê heye derfeta sererastkirinê heye lê di metnê de piştî ku metin hat weşandin
ew metin êdin li wê derê em bên sekane mayîndeye êdin derfeta guhertina wê metnê tune. Ê ku îro jî dixwîne wê metnê dixwîne, ê ku 100 sal pişûn da jî bixwîne heman metnê dixwîne. Ji ber wê dibe ew pêvajoya ku ew ê 100 sal şûn ve jî bixwîne, ew ê çawa tê bigihîje divê bi awayekî bêfikrîn. Yani tenê ji bo îro bixwîne bêguman hinek berhem ya jî hinek derdorên ku ji bo rojane bixwînin û bavên ew lê ew mijara me nîne, em ser wê nasekne. Em berhemeke wê jeyê a mayînde. Em ku em ê bifikrin ew ê 100 sal bişûn de jî bêxwandin ya jî bi awekî berbelav nebe jî dibe lêkolînerek 200 sal bişûn be lê rast were. Ew ê çi fikir dibe em bûyê awayî nêz bibin. Rast e. Mamoste zû qediye bi rastî em hatin berbidawiya bernameyê lê du pirsê min heye bi kurtasî bijî ez dixwazim tu wan bibersivîne. Yani li gorî tecrübeya te bi salan nava vî karî de tu hiç rastî metnê hatî ku ji aliyê hunerî ve ji aliyê zimanî ve ji aliyê yani gelek aliyên estetîkê ve xurt lê ji aliyê ehlaqî ve bi pirsgirêk e. Eger di rewşeke wisa te mesela erkiya jî helwesta edîtor çawa ye? باور کن دوی هلوستا ادیتور هبه یعنی بکار به ترجیح خوب که تمام هر چقاس به نویسکاره که را بوشانخانه که را پیمانه که به تکلیه که به گوتیه از وی کاری تبکم جی لید متنی دا تشتین که زوره بدن سینوری وی هبه دبی لوی دره خودی هلوست و لوی دره اوجی بکار به بیجه نه بله یادن جی یعنی متنک دکاره جی نویسکاره خواه راست گوتر لگوری ته yani di metnê de tiştek heye lê asıl hatû baş pê dizanî ku haya nivîskar jê tune metin bi xwe bi xwe çûye. Ew dibe lê bi baweriya min ew tiştekî hertimî nîne ya tiştekî zêde berbelav nîne ew tiştekî ku car carna dibe ye. Ji ber ku me got berhem encam ya jî berhema mêjiyekê ye yani berhemeke subjektif jî çavkaniyeke subjektif dertê bibe nevê ew ê nêrîn nêzîkahî raman nê nivîskar zêdetir bandorê lê bikin rengê xwe ew bike lê di veguhastina ya jî vegotina hinek bûyeran da ji ber ku mecbûrî ew bûyer tê gotin dibe ku ji dervayê niyeta nivîskar hinek tişt ji ber taybetiya wê bûyerê bên fêmkirin û bên bihîstin. Belê. Gelek spas mamostem. Hatin dawiya bernameyê gotinek hebe kerem bike. Spas xweş malava spas ji bûyî vê derfetê hêvîdarim ku li gor derfetê xwe em jî bûbin bersiva pirsan û me bînerên xwe temaşevanên xwe aciz nekiribin. Em ji bo hatine te gelekî malavayî ji dil te dikin û her hebin mamoste. Belê bînerên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameyek din jî bi min dixweşiyê de.